Meclisa Sûriya Demokratîk bi boneya salvegera xwe ya dehemîn li bajarê Hesekê şahiyek li dar xist. Her wekî şahî bi boneya yekemîn salvegera hilweşîna rejîma Be'sê bû jî. Di şahiyê de Fermandarê Giştiyên Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî amade bû û axivî. Mezlûm Ebdî rûxandina rejîma Be'sê pîroz kir û ketina rejîmê weke bûyereke dîrokî bi nav kir. Ebdî diyar kir ku rûxandina rejîma Be'sê rê li pêşiya Sûriyeke nû vedike û got, Bi têkoşîna gelê Sûriyê ev rejîm hilweşiya. Rûxandina rejîma Esed pîroz be li tevayî gelê Sûriyê, bi tevayî pêkhatê wê û bi rastî eva bûyerekî em dikarin yek ji bûyerê herî girîng e, yê herî esasî ye di tarîxa Sûriye hemdem de. Ji ber ku li pêşê avakirina Sûriyekî nuh vedike. Berî vê salekê vê rojê dihate çêkirin. Lê belê em dikarin bêjin kî tevayî gelê Sûriyê bi tevayî pêkhateyê xwe bi deh salan di encama vê têkoşînê de ev rejîm hate rûxandin. Her kesî tê de cî girt. Bi taybet di va salên dawê de ji 2011 û vir ve bi destpêka şoreşa a Sûriyê re ev pêvajoyekî bi rengî dest pê kir. Rûxandina rejîma Be'es, rejîma Esed gava yekem e ji şoreşê ye. Kêfxweşiyên gelê Sûriyê temam nabe ku heta tevayî hedefên, armancên ê şoreşa Sûriyê pêk werin. Gelê Sûriyê gava ku di 2011 de li dijî rejîma Esed rabû, hedefa xwe ne tenê ku xwe ji dîktatora xelas bike, hedefa xwe ew bû ku rejîmekî nû ava bike, rejîmê biguhere, şoreş temam bibe û gelê Sûriyê bigê hedefa xwe, pêwîst e armancê şoreşê tev da pêk werin. Rejîma Be'es rejîmek dîktator bû, li şûnê wê nîzamekî teşarûkî, teedudî ku tê de her kes tê de cî bigire pêwîst e were avakirin. Bi vî rengî şoreş bi ser dikeve. Ê ku vê bi ser xîne, ê ku beynê Sûriyê têkeve ewekî nû, pêvajoyekî nû û Sûriyê rabe ser nigê xwe, cihê xwe yê ku heq kirî di nav Rojhilata Navîn de, di nav civaka navdewletî de bigire, ew e jî helwestên gelê Sûriyê bi xwe ne. Cefa me hindir e, a daxilî ye. Ji ber vê yekê sala çûnî wekî va çaxana gava ku pêvajoya rûxandina rejîma Esed dest pê kirî, me wekî Hêza Sûriya Demokratîk di vê demê de karê yekem ku me kirî ji bo ku li Sûriyê îstiqrar were çêkirin, ji bo ku em ber ve çareseriyekê dikarin biherin, karê yekem me kirî ku em bi Rêveberiya Sûriya nuh va ku wa çaxê jê re digotin Îdaret Emeliyat, Qiyadet Me'reket ê Redel Edwan, gava ku ev pêvajoya a nû dest pê kirî di rûxandina rejîmê de, em ware ketin têkilî, me ware têkilî xwe pêş xist.